Bîner û temaşevanên Arkê li her cihekî bin cejna qurbanê li we pîroz bê. Bultena me îro me ji bajarê Dêrkê dest pê bikin ku li gundewarê Dêrka Rojavayê Kurdistanê şandek ji Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye beşdarî di şîna şehîdekî pêşmergeyê leşkerê Roj de kir û gotarek di heman bonê de pêşkêş kir. Li Rojavayê Kurdistanê şîna Pêşmergeyê Leşkerê Roj Fîras Hacî Nayêv bi beşdariyeke cemaweriya berfireh bi beşdariya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê birêve çe. Roja Înê 31 ê Tîrmeha 2020 ê şandeke Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye bi serkirdayetiya Ebdulkerîm Mihemed endamê Polîtbûroa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û berpirsê giştî yê rêxistinê Beşdarî di şîna Pêşmergeyê Leşkerê Roj Fîras Hacî Nayif li zêdê wî gundê Elî Gamêş yê ser bi gundewarê Dêrika Rojavayê Kurdistanê vekir. Peyamnêrê Rêbaz News da zanîn ku di merasîmên şîna Şehîd Fîras de berpirsê giştî yê rêxistina PDKSê sersaxî ji malbata şehîd û kesûkarên wî û herwiha hevalên wî yên pêşmerge û gelê Kurd re bi giştî xwest. Herwiha di wê bûneyê de gotarek pêşkêş kir behsa pakrewan û pîrozbûna pakrewaniyê û Rewşa siyasî li Kurdistana Sûriyê kir. Em ê navê Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya rehma Xwedê lê bê, serê we sax bê, serê malbatê, serê miletê me sax bê. Lê em kare sozê bidine we, sozê bidine miletê xwe tev de, xwîna va qeqrewana ku belaş neçê, xwîna va şehîda belaş neçê. Herwiha Mihemed di heman boneyê de amaje bi proje û karê ji bo yekrêziya navmala Kurdî birêve çe kir. Herwiha got jî ku em hemî hewlên xwe dikin ji bo dîtina çareseriyekê ji vegera penaberan re. Îro dem hatiye dema yekrêziya mala Kurda ye. Dema ku Kurd yek bin karibin biryara xwe bidin li Cinêfê bê, biryara xwe li her deyî pêşiya rijêmê bi rêya mufawedata de bê, desta bilind de bê, Kurd yek dengî bêjin mafê me ev e, metalîbê me ev in, hiqûqê me ev in. Dem ev e. Ne her kesekî ji me herê rêke xwe bigirê, rêka kurdayetiyê yek e, nabê du, nabê sê. Dem dema yekrêziyê ye, wek bêjin sûnda mezin Berzanî, sûnda mezin Kurdistanê, sûnda mezin xûna va bexrewan e. Em dîsa wehdê bine we wek Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya, Encûmena Niştimanî em alîkar bin û em xwediyê vî projeyê bin, projeyê ku çawa em ê mala kurdî bikine yek. Ev ji me re muhim e, ji ber aramî çêbê, miletên me vegerin mala xwe wê di kona de, zarokên me karibin bixwînin, xortên me karibin bi rehetiya xwe herin werin. Pêşmerge Fîras Hacî Nayif dema ku di mala xwe de dixwest karekî ji bo zarokên xwe bike, ji serê ban ve hate xwar û di encamê de zirar gihişte mejiyê wî. Piştî şeş rojan ji manê di bin çavdêriya bizîşkî ya hûr de roja sihê Tîrmeha 2020 ê li nexweşxaneya Wan Global li Duhokê jiyana xwe ji dest da û şehîd ket. Herwiha di heman rojê de termê wî derbasî Rojavayê Kurdistanê bû, li zêdê xwe bi xak hat spartin. Pêşmerge Fîras Hacî Nayîf ji dayikbûyê gundê Elîgamêş yê gundewarê Dêrikê ye, sala 1985 an ji dayik bûye. Ji sala 2014 ê ve tevlî refên Leşkerê Roj bûye. Cihê xwe di foca di duwan ya ser liwayê duwan ve ya Leşkerê Roj digirt. Şehîd Fîraz xîzandar e, bavê du keç û kurekî ye. Malbata wî li kampa Dumîz ya penaberên Rojavayê Kurdistanê niştecî ne. Elî Omer. Keça Kurd ya ku beriya demekê ji aliyê çekdarên PYD ve hatibû revandin û çendîn car dayika wê Gulê Şehîn bi awayekî rasterast li gel Arkê peywendî kir û çîroka wê ji bîneran re da xuyakirin ku temenê wê ne zêdetir e ji 13, 14 salan e. Li gel ku Arkê peywendî bi malbata wê vekiriye, Fatma Se'dî deh nîvroyê hatiye malê vegerihaye ew jî ku piştî perwerde xilas kiriye îcazeyek danê de bo dema sê roja heta ku kesûkarê xwe bîne wê carekê dî werin wê bibin. Di lêdwaneke taybet de xwişka Fatma Se'dî ji Arkê re da xuyakirin ku rewşa derûnî ya Fatma Se'dî gelek têk çûye û niha kesûkarên wê dayik, bav û xwişk wê xwişkên wê weke dijminê wê lê hatine. Di wê perwerdeyê de tûşî çi bûye kes nizanê. Dihînî nîvro hat malê. Ew sê hevalê jin hatibûn hindê min. Ala esas eno hatiye îdî ehlê xwe bike û carek dîn bona re vegere. Teban dê û bavê ji ev tiştî hanê nerazî bûn. Qîzik hebekî wedayê xwe zehmet e wella. Wedayê wê nefsê ebeden ebeden nerakize. Yanî em naxwazin keçikê me bigê vê merhelê lê hema di perwerdê de çi vî re çêbûye wellahî em jî em nizanin. Yanî aniha hevalê dibêjin ji perwerde xelas bûye û hatî ziyare hindî ehliyê xwe ye badî sê rojan kê dîsa werin wê vegerînin cem xwe. Wella keçik wed'ê xwe yê nefsî ebeden ne cî daye. Xwarinê qebûl nake, vexwarinê qebûl nake yanî wed'ê wê berê ji niha bîtir çêtir bû. Di perwerdê de çi vî re çêbûye çi jî re gotine nizam yanî. Tu dibêjî ke enî xwedî wê yanî ehlê wê li bendê wê gişkî dijminê wê ne ne yanî va ne ehlê wê ne. Gera duwêje danûstandinên navbera Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriye û Partî Yekîtiya Niştîmaniya Kurdî dest pê kiriye û biryara duwem rûniştin di demeke nêzîk de were encamdan. Di gera yekê ya danûstandinan de li hevtêgihiştinek navbera her du aliyan de dirust bûye. Li gorî ku endamên Desteya Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ji erkê re ragihandibûn, xalên rêkeftina Duhokê, Wê di gera doya danûstandina Wedrê gotûbêj kirin. Her wiha li gorî ku Silêman Oso endamê Desteya Serokatiya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ji erkê re ragihandbû, vegera leşkerê roj wê yek ji mijarên herî sereke be di danûstandinên gera doyê de û wê were gotûbêjkirin. Her wiha Oso gotibû ku mijara vegera leşkerê roj gelek hestiyar e û pêwîst e amadekariyên baş jê re werine kirin û Amerîka û PYD jî razî bûne destpêkî li ser vegera leşkerê roj nîşan dane. Da ku em ronahiyeke bêhtir bixine ser gera duê ya danûstandinên navbera Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê û Partiyên Yekîtiya Niştimaniya Kurd ez bi xwe dime cem birêz Fêsal Yûsif endamê Desteya Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê. Birêz Fêsal dem baş. Gera duê ku tevaya miletê Kurd çaverêya derencamên va danûstandinan dikin kengî dest pê kir û mijarên herî sereke yê ku biryarê tê de werine gotûbêjkirin ango ku hatine gotûbêjkirin eger dest pê kiribê çi mijar bûn û gihiştine çi qûnaxê? Spas ji te re. Cejna we timama pîroz dikim. Cejna te jî pîroz mamoste. Xêr û xweşiyê ji we timama re. Yanî tiştek heye carna tê ser zimana mesela qunaxa yekemîn, qunaxa dudûa yanî ême ez dixwazim vê diyar bikim yanî tu wextî gotûbêj û danûstandin nesekinîne. Çi rû bi rû çi di riya ê ku dixwazin me bigihîne hevdû. Belê ya diduwa jî ewa we nav kir dido ewa rêkeftina Dihokê piştî şazdehê Hizêranê me got em gihane nerînek siyasî hevbeş û em bingeha wê gotûbêjkirina bûna ya dema tê ser mesela rêkeftina Dihokê ya ku bi çavdêriya cenabê Serok Mesûd hatiye imzekirin 2014. Em niha yanî gotûbêj dikin ew navenda ku çê bê xwedî maf bê di biryarê de, di biryar û stratîciyetê bi nisbet mesela miletê Kurd de û çi mafê wê ne û kar û barê wê em gotûbêj dikin. Ji ber ku rêkeftina Dihokê ew e bingeh, xala yekemîn tê de piştî nerîna siyasî hevbeş ya ku ev rêkeftin temam ser ava dibê, Ew navenda ku êma em dibînin navendek xwedî maf bê, xwedî selahiyat bê ku karibê rêvebiriya heremên kurdî bike. Yanî em karin bêjin qonaxa duê piştî ku li hevtêgihiştina siyasî dirust bûye rengê rêvebirina hevbeş e. Yanî li mijara leşkerê roj wê were gotûbêjkirin ku yek ji xalên sereke ye. Belê, rêkeftina Dihokê sê xalê wê hene, yanî mesela navendek ewa ku wê rêvebiriya Rojavayê Kurdistan bike ya û mesela rêvebiriyê çawa rêkeftin wê çawa hev di alî bi hevdû re yanî nîv bi nîv bê ya dîtirê jî mesela parastinê Parastina heremên Kurdî bi hevbeşî di nav re jî Leşkerê Roj teban ev na mana Leşkerê Roj bi dev Encûmena Niştimanî Kurdî ve ye di rêkeftina Dihokê de hatiye ino wê çawa bi hevdû re hevbeş wê karibin ew hêzên ku bi dev Encûmena Niştimanî Kurdî ve tevlî meselê leşkerî û parastina heremên Kurdî bibin. Rêkeftina Dihokê şazdeh Hizêranê meha şeşa hingî diyar bû ku ew bû bingeh ji bo danûstandinê me her di aliya rê kirin. Mamoste belê baş e. Baş e mamoste Fêsal. Belê. Beriya çend rojan we beriya. Aştî û Azadiyê hate ragihandin. Bi rûniştina we re li gel Amerîka gelo we behsa wê berê nekir çi gotûbêjina bere we re hatine kirin? Belê, me ji Amerîkî Amerîkiya ji me pirsî, me ji wan re got berek kûlo hat diyar kirin, ava kiriye ser nerînek siyasî, xalê wê ser mesela pêkirina bi emeliya ku di hundirê Sûriya de çêdibe li gor biryara 2254, mafê kêm netewa di hundirê Sûriya de, mafê miletê Kurd, piştgirtina yekîtiya muaredê gotin tiştekî gelek baş e û ev karekî gelek baş e. Razîbûna xwe yî wek dibêjin destpêk gotin qasî ku pêkhatin ê di hundirê Sûriya de ê muarid bigihîne hev ewna tiştekî gelek pêwist e û qenc e. Mamoste Feysel dengê te hate birîn. Mamoste Feysel. Alo. Belê mamoste Feysel dengê te hate birîn. Dengê te hate birîn mamoste. Gotin ev berê ku hat eniya ku hat diyarkirin Hinekî ji me re li ser şirove bikin, me ji wan re got nerîna wê siyasî ewa ku dibêje piştgirtina cîbicîkirina biryara 2254 mafê kesên netewin xeyrî ereb di hundirwê Sûriya de, mesela parastina Silm el Ehlî, tiştê wê serekî tiştê ku di wê nerînê de me ji wan re şirove kir, ewa jî kêfa xwe anîn, gotin çi karekî muaridî ku yê Pêkhatê xwedî bin jê re bibine yek em dibînin tiştekî baş e û qenc e, kêfa xwe jê re anîn. Yanî em bêjin core piştevaniyek jê re kir mamosta Feysel yanî ji ber ku tê ragihandin Amerîka wê rêveberiyeke nû di rojhilatê çemê Feratê de çi bike yanî ev bereya hatî ragihandin ji wê cihê wê di wê projeya Amerîkî de hebe yan di stratejiyeta Amerîkî de? Li gor tiştê me ji wan re şilove kir û ew na ti têbînê wayî negatîf li ser nebûn, gotin tiştekî baş e pêka timam ê muarid karibin yekîtîkê çêbikin, karibin bi hevdû re va mesela bikin ku bibe piştgirtinek ji yekîtiya muaredê timamî re. Lê wê piştgirtina vêkin ya na ew dimênê rojê tê Têkiliyê wa hege vekin bi vê cebhê re û rûniştinê wa, ew ê di wê de bêhtir xuya bê lê li destpêkê gotin ême çi karekî ku bibê bingehek ji yekîtiya muaredê û pêkhata re em dibînin tiştekî baş e. Baş e mamosta Feysel pirsek di vir de heye. Hevdemê ku bere hate ragihandin di heman demê de danûstandinên nêzîkbûna kurdî kurdî jî berdewam in. Di vir de Ragihandina vê berê ti bandorê li ser danûstandinên kurdî-kurdî nake? Yan eger bandor bi rengê wê bandorê wê bi wê çawa bê? Ebeden bandorek negatîf ji xwe li ser tune, ji ber ême em wek Encûmena Niştîmanî Kurdî ji xwe em ê ku weke dibêjê danûstandinê dikin bi aliyê dîtirê re, Munezema Asûrî jî Piştgirtina vê danûstandinê di daxuyaniyek fermî de kir. Her wiha wek nûçeyên di nav destê me de ê şepêla paşerojî Sûriye ya Şêx Ehmed El Cerba jî berê piştgirtina va danûstandinê di nav Kurd û Kurd de dibû. Em dibînin heger bibê û bandorek hebe wê posetîf bî wê ne negetîf bî. Li aliyê hemberî ku ENKS bara danûstandina dike, ew nake jî, mebesta em ew e, tu bandorê li wê nakî, ew bi helwêsta we li hemberî wê selbî bê em bêjin. Walla deng nehate min kak min. Mamosta Feysel zê pirsa min ew bû. Aliyên ku bere ragihandine ew weke te da xuyakirin piştevaniyê dikin. Aliyê ku ENKS pê re danûstandinan dike, Ji wî alî ve ti astengî dirust nabin ji ber ku bere hatiye ragihandin aliyên partiyên Yekîtiya Niştimanî ya Kurdî. Na, na, ne programa me û ne rêkeftina Dihokê heta îro di navbêna me û Partiyê Yekîtiya Niştimanî Kurdî û di nav wa de PYD yanî ev programê me yê ku berê û rêkeftina Dihokê û tiştê di nav me wa de weke dibêjê berdewam e. Tenê xalek heye di rêkeftina Dihokê de dibêjê wextê ku ewa ku eqd îctîmaî erê bû di nav encûmenê û PYD û ehzabên dîtirê de pêkhatin dîtirê jî wê danûstandin bi ware bê. Îro hê heta niha ê me ne bi xwe bi xwe ne. Yanî nabê bingehek ku aliyê dîtirê weke divê helwestek negatîf jê bigirê. Baş e mamoste Feysel zê me ser gera duê ya danûstandinan. Te got ku xala duê ya ku were gotûbêjkirin ew e rengê rêvebirina deverê. Di wê xalê de hûn di danûstandina de gihiştine çi qonaxê? Gelo em bêjin berev rêkeftinê gihiştine, eger eyan hûn rê bikevin yan jî astengî li pêşiya we hene? Wellahî kek Zinar yanî ême yanî heta niha danûstandin heye em li ser xala lê tiştekî ku bihêlê ku heta niha kelemeke serekî ku Bibe bingehek ji rêgirtin li pêşiya danûstandina heta niha me nedîtiye. Em ava dikin ser em her di alî ber pê diçin ku em bi rê ve bibin û em bigihênin serî. Tiştek normal e di danûstandina de wextê ku hinek tişt û ew dibin danûstandin û ewna wê weke dibê Ne hema rasen em ê diyara yanî rêkeftina diyar kin û em ê yan jî nakokiyek li vir li dedaha çê bibe divê bê diyarkirin. Wate danûstandin wê dirêj bikin, yanî wê bo demeke dirêj berdewam bikin hîna xala leşkerî jî me ya hevbeş leşkerî ku ji wade li vegera leşkerê roj yanî eger xala rêveberiyê bi vî rengî wê dirêj kê û ew jî were gotûbêjkirin wate em bêjin danûstandin navber herdu aliya de bo demeke dirêj wê berdewam bin mamoste Fêsal. Wellahî ême wek Encûmena Niştîmanî Kurdî me xwestiye jî û dîsa jî em dixwazin dem dirêj nekê. Em dixwazin dem dirêj nekê û hêviyê me ew in jî ku demek kin de em karibin bigin rêkeftinekê û meseleyê leşkerê roj jî xala sisiya ye ji rêkeftina Dihokê meseleyê leşkerî, meseleyê di nav de meseleyê leşkerê roj em hêvî dikin ku di demek nêzîk de cîbicî bibe û karwerê em bigin rêkeftinê. Baş e mamoste Fêsal, kesên ango miletê Kurd ê ku çaverê derencamê dike, derencama wa danûstandin in. Niza peywendî bi mamoste Fêsal re hate birîn. Mamoste Fêsal, miletê Kurd ku çaverêya derencama van danûstandinan dike, weke Encûmena Niştimaniya Kurd ku niha danûstandinan dikin, Hûn çi ji wan re dibêjin? Pêşerojeke baş çaverê dike eger ku rêkeftin çêbe rêkeftina yekcarî. Ji ber gelek xelk di rewşa ku niha gelek xirab de bê av, bê karebe, bê nan, giranbûn, bêhêvî bûne ji danûstandinan. Yanî gihiştiye wê wateyê ku bêjin ti baweriya me nemaye pêşerojê. Hemû jî di xem û hejariyê de be. Yanî tiştê ku xelk dibêjê û hêviya dike û dixwazin pirsgirêkê hey êway rojane çareser bibin. Seranserî Sûriya pirsgirêk hene û ewda dendirwê Sûriya timamî de nexweş in. Yanî em jî wek beşekî ji welatê Sûrî ne yanî krîza ku Sûrî li me jî divegerê û li xeyrî me jî divegerê. Lê ez dixwazim ez bibêjim ev danûstandinê me û Partiya Yekîtiya Niştîmanî Kurdî heger bi rê ve bûn wê alîkariyekê bikê, sirkayikê bidê li ser xelkê me ê miletê Kurd li hundirê Sûriya. Em jî ji ber wilo wek Encûmena Niştîmanî Kurdî em dixwazin zû ev kar were ku em karibin bi hevdû re wek Encûmena Niştîmanî Kurdî wek partiyên dîtirê ku em karibin tiştê Pêwistiyê miletê Kurd em karibin dengê wa em bigihênin kesê navdewletî û em karibin mesela mafê miletê Kurd jî wayê 24 ê vê heyvê wê careke dîtirê berdewamiya komîta destûrî bibê em karibin bi yek dengî bi yek gotinê em bigihênin kesê navdewletî. Lê bêhêvîbûna xelkê mesela mafê miletê Kurd ev dihê salayê tendirûyê Sûriya de, Sûriya ber bi rûpelekî nû diçê, destûrekî nû diçê, em jî ber pê bidin ku em li gor hêviyê xelkê bin. Em nikarin îro tiştekî bibêjin, em bêjin timam û xilas lê em dibêjin ji miletê xwe re daxwazê wa tiştê wa ku dibêjin dexta ku dikin Tiştekî rast e, lê bere nebê hêvî bin em dibêjin rojê tê di Sûriya paşeroj de qet'en miletê Kurd di Sûriya de wê şirîk bê. Dewletin wek Emrîka ya ku dewleta herî mezin di dinyayê de îro bi kar tênê û ser ziman dibêjê. Miletê Kurd li Sûriye, el-şe'b el-kurdî fî Sûriye. Ne Kurdê Sûriye, el-Kurd el-Sûrî û hiqûqê miletê Kurd û dibêjê yanî îro jî wextê di nav me de vana hiqûqiya çareser dikin tiştekî ne hindik e. Her wiha jî dewletin dîtirê Ewropî û ê dîtirê. Ez dixwa ez dikarim bibêjim wek miletê Kurd divê em ne bêhêvî bin. Rast e em tev de têşên zirûfê ku îro welatê me Em tê de welatê Sûriye û taybet cihê ku em jî tê de gelek nexweşî heye lê em ber pê bidin ku ber bi xweşiyê û rihetiyê bidin. Heger di hundirê Sûriye de çareseriyek siyasî çêbibe em bibine şirîkê wê di destûr de. Heger ewa ku niha jî rêkeftinek çêbibe em bibin bi hevdû re ku karibin sivikayî tiştekî sivik bikin ser miletê xwe di va astengayiyê ku îro tê re derbas dibin. Di heyata xwe, jiyana xwe yê rojane de em wilo karibin bi hev dûre bikin. Gelek spas ji bo birêz Feysal Yûsif endamê Desteya Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ku tê li gel min bûye. Penaberekî Rojavayê Kurdistanê bi sedema Korona li Bakurê Kurdistanê jiyana xwe ji dest da. Ji derên xwecihî ji arkê re dane zanîn ku Lewend Elî Xelkê bajarê Dirbêsiyê Rojavayê Kurdistanê bi nexweşiya vayrosa korona jiyana xwe ji dest da. Lewend Elî ev dema 25 roj in bi nexweşiya vayrosa koronayê ketibû di nexweşxaneyeka bajarê Mêrdînê de li Bakurê Kurdistanê jiyana xwe ji dest da. Li gorî zanyariyên piştrastkirî yên ku bi destê ARK'ê ketine cihê taybet bi niştecihbûna xwendevanên zanîngehan ku Medîne El Cemîye weke tê gotin ya li taxa Hîmo hatiye kerentîkirin û ferda hecir sehî ser hatiye feridkirin ji ber du haletên tûşbûnê bi vayrosa korona tê de hatine tomarkirin û di heman demê de 15 xwendevanan jî ji kerentiyê reviyane lê di rê de hatine girtin. Jimareya tûşbûna bi vayrosa korona li Rojavayê Kurdistanê roj bi roj di zêdebûnê de ye. Li tevaya bajarên Rojavayê Kurdistanê tûşbûn bi vayrosa korona hatine tomarkirin. Beriya çend rojan tendirustiya ser bi PYD'ê ve ragihand ku sê kes li bajarê Qamişlo û yek li bajarê Hesekê û yek li bajarê Dêrikê tûşî vayrosa korona bûne û di dawîn daxuyaniyê de Desteya Tendirustiya ser bi PYD'ê ve got ku di 24 demjimêrên borî de 17 haletên tûşbûnê bi vayrosa korona li Rojavayê Kurdistanê û Rojhelatê Firatê hatine tomarkirin û ji aliyê xwe ve arkê rewşa belavbûna korona şopand û li gorî zanyariyên piştrastkirî yên bi destê arkê ketine ciha taybet bi niştecîbûna xwendevanên Zanîngeha Pizîşkî ya ser bi PYD'ê ve li taxa Hîmo li bajarê Qamişlo ketiye di bin gerintînê de û du haletên tûşbûn bi vayrosa korona hatine tomarkirin. Her wiha jêdernê taybet ji arkê re ragihand ku li cihê taybet bi niştecîbûna xwendevanên zanîngehê û taybet bi keçan guman tê kirin ku pênc haletên tûşbûyê bi vayrosa korona hatibin tomarkirin û niha jimareyekî keçên xwendevan li hotêla Sahara hatine gerentîkirin. Her girêdayî bi rewşa korona ve dema ku cihên taybet bi niştecîbûna xwendevanên zanîngehê ketine bin gerentînê de 15 xwendevan hewla revandinê dan û ew 15 xwendevan li nêzîkî Eyn Îsa hatine girtin û bo nexweşxaneyekî li bajarê Eyn Îsa hatine veguhestin ji bo gerentîkirinê. Ji derên taybet ji arkê re tekez kirin ku bêhtir haletên tûşbûyê bi vayrosa korona bo nexweşxaneyan nayêne veguhestin û bi tenê gerentiya ya malê li ser wan tê ferzkirin bê ku giringiya tenduristî û pizîşkî bi wan re dan û testên pêwîst werine encamdan û dema ku test jî têne encamdan pêwîst e nexweş bi xwe têçûya testê bide. Nexweşxaneya Niştîmanê li bajarê Hesekê bi sedema belavbûna vayrosa korona di nava karmendên wê de hate daxistin. Ji dereke taybet ji erkê re ragihand ku nexweşxaneya bajarê Hesekê ya Niştîmanî ku niha bi nexweşxaneya gel tê naskirin bi sedema belavbûna vayrosa korona di nava karmendên wê de hate daxistin û tûşbûna karmendê bi navê Hozan Îsmaîl bi vayrosa korona hate piştrastkirin. Weke ji dera taybet daye zanîn beşê hawarçûnê ango îsaf wê bimîne vekirî û ji îro pê de wê dest bi taqîmkirina nexweşxaneyê werê kirin û nexweşxane heta roja pêncşeme bê wê bimîne daxistî. Her wiha li bajarê Reqqayê jî hejmarek rewşên pêketinê bi vayrosa korona hatine tomarkirin. Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan li ser zarê Encûmena Sivîl ya ser bi PYD ve belav kir ku doh roja înê pêketina sê kesan li bajarê Reqqayê bi vayrosa korona hate piştrastkirin. Di encamê de biryara qedexeya hatinûçûnê heta 14 rojan hate ragihandin. Jêderê herwiha amaje kir ku hemî dergehên bajêr hatine girtin û bi tenê li pêş rewşên pizîşkî û liv û tevgera bazirganî wê vekirî bimîne û hemû cihên kombûna welatiyan di nav de xwaringeh û mizgeft hatine girtin. Li seranserî Rojavayê Kurdistanê cejna Qurbanê di rewşa ku em bêjin hezir tecewul de hate hat birêve çû qedexeya çûn û hatinê ku tê de rewşa wan a kêmbûna avê, xirabbûna rewşa kehrebê heye. Ji ber ku em bêhtir ronahiyê bixine ser rewşa cejnê de welatiyên Rojavayê Kurdistanê çawa cejna xwe birêve birin, Berê xwe dime cem nûçegihanê Arkê Dara Ebdo niha ji bajarê Hesekê bi min re ye. Dara Dembaş, Di yekem roja cejnê de qedexeya çûn û hatinê hebû li Rojavayê Kurdistanê û ku niha jî hîna qedexeya çûn û hatinê berdewam e. Gelo welatiyan cejna Qurbanê çawa bi rê ve birin tevî ku qedexeya çûn û hatinê hebû û vayrusa korona jî li Rojavayê Kurdistanê bi awayekî berçav belav bûye? Belê, spas Zinar. Ji xwe dikarim bêjim bi geştî vejîna cejna qurbaniyê îsal bi rengekî gelkî teng bû. Ji ber wek qedexekirina çûn û hatinê hebû ev yek jê yanî kesê ku çûbana yanî cejna xwe li gund Vejandiban ta ku vegerin di di qedexekirina çûn û hatinê wê astengî hebin. Her wiha mesela peydana kesê ku bi vîrusa korona ketine li bajarê Hesekê jî û bi giştî li bajarên Rojavayê Kurdistanê ev jî metirsînek çêkir di nav xelkê de ku bi rengekî teng bû. Yanî dikarin bêjin belkî di navbera yanî cîrana de çûn û hatin hebû yanî cejna hevdu pîroz dikirin lê di orta taxa de bi rastî gelekî kêm ev jî yanî ji ba xelkê bû xelk jî hinekî metirsîn li ba wan hebû her wiha yanî dikarim bêjim Bihabûnek jî hebû, bihabûnek jî hebû ji hêla pêdiviyên cejnê, ev jî yanî bû sedem. Dara dara giranbûn bû sedem ku xelk nikaribe cejnê bike? Em karin vê gotinê bêjin ku rewşeke baş? Yanî gava ez dibêjim Zinar, gava ez dibêjim yanî cejn ne wek salên berê bûn, ew vejîna wê, ew xweşbûna wê. Her wiha yanî rola bihabûnê jî tê de heye. Lê yanî çûn û hatin ema bêjin çûn û hatina xelkê hevdû pîroz bikin navbera taxa yanî ji xwe bêhtirîn navbera taxa bi otombîlê xwe diherin yanî dimeşin ne bi meşê dimeşin. Evaya jî dikarim bêjim bi rengekî gelekî gelekî kêm bû îsal zinat. Baş e dara çi ferq û cudahî navbera cejna navenda bajar de bajarê Hesekê û gundên bi ser ve yanî ferq û cudahî navbera cejna de hebû? Ney li gunda bêhtir em bêjin hate vejandin kêfxweşî bêhtir bû xelk bêhtir derket yan jî heman weke ku li bajar bi rê ve çû li gunda jî bi rê ve çû? Bi rastî min cejnê gund jî ew jî bi rengekî yanî dikarim bêjim bi rengekî teng bû yanî ne ew berê me didît meselen salên berê zilamên gund mêrên gund bi hev re mal bi mal digeriyan wek pîroz dikirin malên gundiyan. Bi rastî yanî gor dîtina min îsal gelekî kêm bû ku em himberî salên berê zinar. Tevî ku qedexekirin hundirê gund de yanî ew çûn û hatin qedexekirin û qanûn li ser gund nayê tebiqandin zinar. Baş e Dara, di va her du rojê cejnê de rewşa kehrebê û avê çawa bû? Yanî dikarim bêjim destpêkê av mesela avê ji xwe yanî duh gerekê dora taxa xwêran ba. Bi rastî ji ber ku xezna nehatin dagirtin ev du roj heta ku belkî îro dora taxa xwêran bê ku av bigihê dê. Gava ku du roja yanî heta ku xezan bên dagirtin û ava taxa Xwêran wê rok zêde bibe li taxên din. Wê sibe taxa Mistî û Salihiyê be. Heye ku ew taxana jî ku du roja yanî texîr bibe heta ku av bê dagirtin ji wan re wê îcar rok din li taxê din zêde dibe. Yanî dibînim di vê demê de bi rastî yanî kêmaniya avê gelekî heye ku ew henefê ku ji Elokê bên xezana li ser bajarê Hesekê heger heftiya çû di heşt roja de av giha bajar giha her taxekê ez dikarim bêjim wê vê carê ya neh roja ya deh roja heta bigihê taxekê. Ji xwe îro min didît xelkê yanî sarinc tanîn û û ava xwe didagirtin ji ber piraniya xelkê bê av mane. Wekî din elektrîk yanî dikarim bêjim yanî heta şeş saet şeş saet heya heft saeta rojane digihê her taxekê lê ew saetê ku elektrîkê ne muntezim ne bi rengekî yanî ku îstîfade jê dike welatî. Yanî di wexta ku saet di duê nîro heya heft heya pêncê êvarî ev heya îştîraka em bê re yî. Di wî wextî de tê welatî tê îstîfadê jê neke. Gerekî ku di wextekî bê ew îştîrak tune be îştîraka em bê re ku welatî îstîfadê jê bike. Ev rengekî dikarim bêjim şeş saeta tê bi ew saetê ku tên di wextê îştîrakê de tê zinar. Belê. Gelek spas ji bo nûçegihanê me Dara Ebdû ku ji bajarê Hesekê bi me re bû. Zewrixwe dima bajarê Qamişlo jî kam bizanibin her du rojê cejnê li bajarê Qamişlo çawa bi rê ve çûn. Sebrî Dembaş eger tê ronahiyê bixê ser her du rojên cejnê de çawaniya bi rêveçûnê xelk, xelkê çawa cejn vejand, gelo çi ferq û cudahî navbera wê û salê borî de hebû, cejnê navbera bajar û gundan de çi cudahî navbera we de hebû? Dem baş. Wekû hûn zanin cejna îsal roja yekem ji cejnê bi biryara a qedexeya çûnûhatinê dest pê kir. Ji bo vî awayê jî gelekî lawaz bû tevgera welatiyan çûnûhatin, çûna ser goristana an ya li mêja sibeha eydê. Bêtir rewşa xelkê di cejnê de ew tenê gera zaroka dihat diyarkirin, dihat diyarkirin ku cejn e. Zarok li taxa digeriyan wekû ku hûn dizanin ev zarokê ku li şekirê eydê digerin ew dihat diyarkirin wekû salên berê. Lê ji milê gera çûn û hatinê ya xelkê gelekî lawaz bû, tevger nebû. Heta îro jî roja duyem jî gelekî kêm e çûn û hatina xelkê, tevger gelekî kêm in ne wekû salên berê. Ev metirsiya belavbûna vîrusa korona ketiye nava welatiyên deverê de wekû nûçeyên ku bela dibin roj bi roj belavbûna vê vîrusê pir dibe deverê me li Qamişlo, li Hesekê, deverên dî. Jimar zêde dibin li cihna wekû ku we da diyarkirin li Hesekê karmendek nexweşxanê bi koronayê ketiye. Ev bi giştî welatî di nava tirsekê de dijîn. Ji bo vî awayê jî cejna îsal bi metirsî derbas dibe û her wiha ji aliyekî din jî qedexeya çûnûhatinê jî heye. Gelek dever girtî ne wekû restorant, cihê xwarinê, cihê lîskên zaroka wana ew jî bi giştî girtî ne. Ew bêtir cihê ku qelebalix roja cejnê dê çêdibe lê ew vê gavê hemû hatine girtin ji ber vê rewşa xerab. Baş e Sebrî rewşa avê û kehrebê di ve her du rojê cejnê de ku xelk hemû li malê xwe ye kêfxweş e bi cejnê rewşa we çawa bûye kehrebê û avê? Rewşa karebê gelekî xirab e, tevlî ku pileyên germê pir germ e, digihê 40, 44, pênc dereca. Welatî di rewşek xerab de dijîn ji ber ev germa zêde û bê elektrîk ew gelekî xerab e, nexasim ji zarokan re, ji kesên nexweş re, yê temenmezin re. Ev germek pir dijwar e di vê qonaxê de dihêmînin welatî neçar in ku ji Êvarê heta roja dî nîvro danê nîvro ku hinek ji ev muwelidên ê taxa pê dixin û gelek ji wa jî. Moldê wan jî naşixulin, kar nakin, ji ber dibêjin xirab bûne an pirsgirêkên wan hene. Bi rastî ev demek pir dijwar e ku dever tê de derbas dibe, welatî di zehmetiyek pir mezin de dijîn. Nexasim ev germa îsal ku gelekî ji salên berê bêtir e û bê elektrîk, elektrîk ya niştimanî rojê Her sê çar saeta, pênc saeta dikare bêjî saetekê li tax nabê, ev jî gelekî kêm e. Ji bo vî awayî bi rastî gelekî zehmet e rewşa ku ana dever tê de derbas. Gelek spas ji bo nûçegihanê me Sebrî Fexrî ku bi em re bû ji bajarê Qamişlo. Bi rexwe dima bajarê Dêrkê jî kem bizan bin rewşa cejnê bi her du rojên borî de bi çi rengî bû. Ehmed Dembaş. Xelkê Dêrikê û gundewarê wê her du rojê cejnê çawa vejandin? Belê dem baş. Dubare em bijîn cejna we teva pîroz bê û cejna hemû endam û karmendên arkê pîroz bê. Bi hêviya ku cejnê were xweştir bin. Bi rastî Yanî cejn dema ku sibehê dest pê dike bi zengilê tekbîra li çi li gunda çi li bajara hinekî hest xwe re peyda dike ku îro cejn e. Îsal ew tune bû di bin biryara qedexebûna ev kombûnê ku çi li mizgefta be çi li ciha be îsal ew me dengê wan nekir. Pê re dema ku dengê wê nehat ew hestê cejnê jî Li cem xelkê, li cem milet peyda nebûn. Em karin bi giştî bêjin zarok bêhtir evê cejnê divejînin, bêhtir ewa cejn kir wek dî ti dîtin û diyardeyên cejna ku xelk li hevdû bigerin û cejna hevdû pîroz bikin ne li Dêrikê ne li gundê dorûberê Dêrikê. Ew xuya nebû. Sibehê hin seredanê bi goristana hat hate kirin û jê pêvetir xelk li malê xwe vegeran. Dibin ev rewşa nexweşiya ku derketî wek nexweşiya koronayê bandora xwe zêde li cejna qurbanê kir îsal. Yanî welatî bi sedema korona bêhtir ew e yanî cejn nevejandin bi weke pêwîst weke salên borî sedema sereke korona bû. Em karin bêhtir bêjin nexweşiya korona bandorekî mezin li vejandinê vejandina cejna qurbanê kir. Her wiha ew biryarên ku qedexa çûnûhatinê hatibûne ragihandin, yanî çûnûhatin navbera gund û bajara de û her wiha ew biryar hebû rast e pêlêkirin hate kirin çûnûhatin hinekî çêbû di wî alî de lê ew metirsî hebû çûnûhatina zêde nebû. Em karin bêjin bi giştî bêhtir nexweşiya koronayê bandora xwe li cejna Qurbana pîroz kir îsal. Baş e Ehmed, rewşa we ya kehrebê û avê çi bûye bajarê Dêrikê di her du rojên cejnê de? Bi rastî rewşa avê bi xwe li Dêrikê û her wiha li gundê Dêrikê rewşa qeyrana avê tune ye. Av li Dêrikê ji ber em li ser ava mezin in û ava Dêrikê jî ji ava mezin jî tê û her wiha bîrên Dêrikê bi xwe jî yanî di kar de ne. Ew qeyrana avê li bajarê Dêrikê tune ye. Kehreb berî cejnê bi çend roja pirsgirêkên kehrebê çêbûn, saetên dûvdirêj kehreb hate birîn, lê duhû di roja cejnê de û her wiha îro jî rewşa kehrebê baş e. Yanî em karin bêjin zêdetir ji deh saeta kehreb li Dêrikê û gundê dorûberê Dêrikê kehreb heye. Baş e Ehmed, ev her du rojên cejnê û roja berî cejnê jî ez dixwazim tu me amajê pê bidê. Kelûpel nirxê we bi çi rengî bûn? Gelo tevaya welatiya karîbûn amadekariyên xwe bi awayekî nawend û normal ji bo cejnê bikin? Bi xwe yanî ji xwe rojên cejnê û her wiha îro sûk girtî ne ew lê roja berî cejnê berî niha jî me me amaje pê kir. Yanî bi rastî ez bi xwe wekû behitiya yanî li Dêrikê rastî min dinêrt yanî ew çûnûhatina zêde kirîna zêde ya pêdiviyên taybet bi cejnê ve yanî cihê seyrkirinê bû yanî mirov dema ku li. Lê lê dinêr. Her wiha ew rênmayên xweneparastinê jî yanî di roja berî cejnê û her wiha rojên dî jî berî cejnê belkî ji hezar insanek yanî te yek nedît ku berdevkek ji ber devî bê xwe biparêzê ji ber vê nexweşiya anîn lê rewşa kirînê her wiha nirxên wa nirxên pêdiviya giran in yanî çi pêdiviyên cejnê bin yê dîtir ji ber berhemê deverê derketiye yanî em bêjin şînî yê deverên ha tê firotin hinekî sûk erzanî tê de bûye di wî di wî alî de lê nirxê goşt giran e. Çi yanî goştên mirîşka ferûca wa ew roja berî cejnê hate birîn nehate dêrikê û yê sewal bi xwe di bingeha xwe de giran e. Gelek spas ji bo nûçegihanê me Dara Ebdo ji Bibûre Ehmed Sofî ji bajarê Dêrikê ku tu bi min re bûyî gelek spas. Belê temaşevanê nêja vî awayî jî min gihiştine dawiya bultenê dawî de jî her şad û bextewar bin.